Ew simêleyê êdî Eyaz û Erdewan û gelek mamostayên dî bo wî bûyne pîşeng û nimûneya bilind û mifa wergirtin ji qutabxanên wan ên hunerî. Li sala 1993 pişikdarî filmekî dibît û stranekê tê de dibêjî. Li wêrê li ser astê parêzgeha Duhokê berniyase dibît û hejêker bo çê dibin. Li sala 1995 ê Herêma Kurdistanê ji gelek aliyan ve di barûdoxekê sext de derbas bû. Lê yekem berhemê xwe tomar diket û belav diket û pêşwaziyeka gelek mezin lê hate kirin û digel hindê rexne jî lê hate girtin. Lê nerawistiyan û mifawergirtin ji xeletiyan û serbor şiya berhemên baştir dirust ket û êdî di gorepana strangotinê de dibîte hunermendê xudan cemawer. Besmit girîne wan qesê Ma te dil nîne zalim gend xewe.